Mehmet Kaya Gencek Kurde ji ber meraka xwe a lavên kevnar dest bi lêkolînê dike. Li navçeya Navsûra Amedê de li kolanekî de dikanek kevnar bi navekê din ên Antîqayê ve dike. Gencê Amedê bi salaye ji ser înternetê ji bajarên din giradên kevnar kom dike. Wan giradan jî li dikanê xwe bi erzanî difroşe welatiyan. Armanca komkirinê û meraka xwe jî ji bo komkirina alavên kevnar wîsatîne ziman. Tiştê kevin hez dikim, kevir be, antîqa be, paxir be. Çi be ez hez dikim, çiqa top dikim malê. Ez erzan dedim, mesela ez erzan istedim erzan dedim. Mesela cümlenkî idam bimîne dedim. Ez hezar û heyst heb van îşa dike heye ji wan hevala distînim. Hezar û heyst heb hevalê min hene. Ê van îşa dike. İstanbul memleketê de garîb giş top dikim ez distînim. Gencê Kurd giradên kevnar bi buha distîne, lêbelê bi erzanî difroşe. Sedema vê yekê ji wisa amace dike ku nifşên nû giradên kevnar nas nakin. Nizanin mezinên wan bi kîjan şert û mercan jiyana xwe domandine. Ji bo vê yekê jî bê fêmkirin li her malî firaqekê kevnar hebit ve erzanî difroşe. Mesela ya 5 saliye, 6 saliye paşa mangali, ya gramofona, ya hafte sal 8 saliye, او ya da hafte 8 saliye. Karışık yani. Nuj yani ekemci yani teda. Halk hazdikin, teni mesela epey hebedisinin tene beş khasirken, admış khasirken. Aji hazdikim ya. Admi hazdikin biraz khasirken yani sıkıntı tene. Li dikanê kevnarde giradên ji 5 salî bigirin heta 105 salî hene. Ji radyoyên kevnar heta gramofonên bisalan, her wiha bêr, misîn, beroş, siniyên kevin, her cureyên kel û pela û firaqên mitbaxê hene. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.